Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Gelê Misilmanan niha li ser banê camiya Kabê ne. Weke hûn dibînin li mêja Eşayê bela bû û camê re dest tewafê kir. Acayîp qelebalix e. Di qarşê Kabê de em ê hinek dua bikin. Ya Rabbî tu bi qedrê mezinatiya xwe kê, tu bi qedrê ezemeta xwe kê, tu bi qedrê navê xwe yê Esmaul Husna bikê. Çiqa misilmanê ku tengayiyê de ne tu ferhayiyê ji wan re çêbikê. Çiqa însanê ku nexweş in ji misilmana tu şîfa xêrê ji wan re bişênî. Çiqa misilmanê ku ewladê wa nînin te ewladekî salih bidê wa. Te ewladê temamê misilmana salih bikê. Te miriyê me teveka efû bikê. Te sihet û selametê bidê saxê me. Di dinyayê de jî tu qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, tu me ji ezabê êgir muhafeze bikê. Rabbena atina fid-dunya heseneten we fil-axireti heseneten we qîna ezaben-nar. Rabbena heb lena min ezwacina we zurriyatina qurrete a'yunin wec'alna lil-muttaqîne îmama. Rabbi ic'alnî muqîmes-salati we min zurriyetî Rabbena we teqebbel du'a. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez-zalimin. Rabbena zalemna enfusena ve in lem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel-khasirin. Ya Rabbî tu efû yî, tu kerîm î, tu hij efûyê dikê ya Rabbî tu me û dê û bavê me û temamê misilmana efû bike. Ya Rabbî tu efû yî, kerîm î, tu hij efûyê dikê ya Rabbî tu me efû bikê. Ya Rabbî tu nefsa me paqij bikê. Ya Rabbî tu nefsa me ji nîfaqê, ji şirkê, ji kufrê, ji xirabiyê tu paqij bikê. Ya Rabbî tu nefsa me paqij bikê. Ji te pê ve kes nikare ku nefsa me ho paqij bikê. Ya Rabbî tu hîdayeta me bikê bi bal emelê qenc ve û gotinê qenc ve. Ya Rabbî tu berê me ji emelê nebaş û gotinê nebaş vegerênî. Ya Rabbî tu miriyê me efû bikê. Ya Rabbî yê ku deyndar e, tu sehlayiyê ji wan re çêbikê ku deynê xwe eda bikin. Ya Rabbî çiqa misilmanê ku hîviya dua ji me kirina li qarşê Kabê, Ya Rabbî tu duayê we qebûl bikê. Tu dîn û dinya we tev de xweş bikê, zarokê we salih bikê, huzûrê bêxê mala we de. Ya Rabbî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafaza bikê. Ya Rabbî tu ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û bela muhafaza bikê. Ya Rabbî tu alîkariya misilmana bikê, tu quweta misilmana zêde bikê. Li qarşê kafira tu alîkariya me bikê. Ya Rabbî tu di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me, me ji ezabê êgir muhafaza bikê. Rabbena kşif anna minel ezabi ma la yekşifu gayruk. Rabbena heb lena min ezwacina ve zurriyatina qurrete a'yunin wec'alna lilmuttaqine imama. Ya Rabbî tu ilmekî menfîetlî bidê me. Tu rizqî helalî fireh î paqij bidê me. Ya Rabbî tu ilmekî menfîetlî bidê me. Tu rizqî helal î paqij bidê me. Ya Rabbî tu ilmekî menfîetlî bidê me. Rizqî helal î paqij bidê me. Ya Rabbî ilmê ku menfîetê nedê me em hifza xwe jê dikin. Nefsa ku têrxwarin jê re nebe em hifza xwe jê dikin. Çavê ku tirsa Xwedê jê re nebe hêstra neke em hifza xwe jê dikin. Qelbê ku tirsa Xwedê jê re nebe em hifza xwe jê dikin. Ya Rebbî tu me misilman bimirêne, tu me bigihêne însanê misilman. Rabbena atina fid dunya heseneten ve fil axireti heseneten ve qîna ezaben nar. Ya Rabbî tu me û dêwbavê me û temamê misilmana ji musîbet û bela muhafize bikê. Bela zalima bi ser me ve neyênê, tu me ji zalima dûr bigirê. Ya Rebî însanê zalim bê tu quweta xwe şanî wa bidê. Ya Rebî tu quweta xwe şanî zalima bidê. Çiqa însanekî ku zalim e zilmê dike ya Rebî tu quweta xwe şanî bidê ji bona ku zanibê bê ne tiştek e. Ya Rebî tu quweta xwe şanî zalima bidê. Ya Rebî tu ehlê kufrê bê hîlakê. Va kafirê ku zilmê dikin tu wa bê hîlakê. Ya Rebî tu quweta misilmana çê bikê alîkariya misilmana bikê. Ya Rebî tu ji ma û dê û bavê me û seydalerê me tu razî bibê. Ya Rebî yê ku dixwazê were ziyareta beyta te tu nesîbê wa bênê vê ziyaretê. Ya Rebî tu duayê me qebûl bikê. Ev duayê ku me li vir kirin û wextê em vegerhane memleket tu duayê me qebûl bikê. Amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.